Belê temaşevan nêşa karkerên demsalî heyama li hêviya salek serê salekê li hêviya heyama findiqan e. Me gelekî dixwest em mizgîniyekê bidin wan em herin Orduyê, Samsunê, Zonguldakê em hal û hewalê wan bipirsin wekî her sal. Lê belê di meha Adarê de hûn jî dizanin qeşayek hebû ew qeşa li wan kulîlkê Findiqa jî xistiye Serokê Jûra Zîraetê ya yê Orduyê Uğur Cörüt axivî, hişyarî da lewra malbat li hêviyê ne ku Remezan biqede cejna xwe li mala xwe derbas bikin û bi rê kevin. Got neyên, lewra got ûn bên heqê riya xwe na vegerê jî ûn peyde nakin ew daxuyaniyên wî ji bo karkerên demsalî ên ku ji Ruha, Batman, Diyarbekir û Mêrdînê me temaşe dikin, me xwest wek hişyariyekê em bînin ser ekranê. Temaşevanê ja wekî tê zanîn her sal karkerên demsalî bi rê diketin di meha tebaxê de du meha nêzî du meha li Zonguldakê li Samsunê li Orduyê findiq didan hev dûjdaran wisa bi rojanî 35 40 milyonî dişixulîn kom û kuflet bi rê diketin. Güneydoğu ve doğudan gelecek işçilerimize sizlerin aracılığıyla seslenmek istiyorum. Bu bölgemizde bu sene fındık yok. O yüzden bölgelerimize gelip perişan olmasınlar. Hatta ve hatta geri dönüşte araç parası bulamaz hale gelirler. Temaşevanê ji we jî bihîst Serokê Jûreya Zîraetê yê Orduyê Uğur Çörüt axivî got eger ji wan bajaran bi rê kevin kom û kuflet bên vê derê ji ber ku li navçeyan jî Hewcedarî bi karkerên demsalî tune ye, dibe ku heqê riya xwe na vegerê peyde nekin. Ji roja îro de ez wan hişyar dikim, ji bo ku perîşan nebin ez van gotina tînim ziman gotiye Uğur Çörüt. Gelek kes li hêviya vê yekê bûn. Uğur Çörüt gotiye 350 hezar tenê îsal wê ber ji dara bê rakirin ji ber ku di meha Adarê de Qeşa li kulîlkê darên findiqê xist, îsal ji findiqa berek baş wê neyê rakirin, tesîreke ne baş li ser xelkê me kiriye, ji ber vê yekê em naxwazin xelkên deverê yanî Batman, Ruha, Semsûr, Diyarbekir bên vê derê, eger karkerên me yên rojhilatê bên vê derê wê perîşan bibin digel malbatê xwe, heqê riya xwe jî nabînin. Niha hûn dibêjin, Birakê Mihemed, ji te re gotin hêsan e, em salekê li hêviya vê yekê bûn, belkî ew tişt ne rast bi, tu ji ku zane? Wê çaxê hûn ê çi bikin? Lewra ûn û kom û kuflet her sal bi rê diketin, li trêna siwar dibin, li otobîsa siwar dibin, zehmetiyek pir mezin e. Divê hûn çi bikin? Ji her malbatê sermiyanê malê, ji malbatê kesek divê here li wê derê lê binere, bi rastî jî ku ev gotin rast be, ji bo ku kom û kiflet û li wan dera perîşan nebin, di roja îro de berî eydê, berî cejna Remezanê me we hişyar kir. Ger li wê derê kar û şixul hebe, şixulkirê xwe delalê ber dilê xelkê. Ji xwe em dixwazin hûn herin wê derê, lê şixul tune be, hûn herin wê derê, hûn perîşan bibin, hûn vegerin, hûn ê bêjin yaw ev dengê sibê programeke çawa ye? Ne manşeta Azadiya Welat dixwîne, ne me ji tiştekî agahdar dike. Yaw serê sibê wê çaxê em çima vê programê temaşe dikin? Wê çaxê xebera we yî bi rastî jî.